Giranbûyîna fiyetan li Tirkiye û Bakur li ser kebaba cergê ku li Diyarbekirê xwarineka serekî ye jî bandor dike. Goştfiroş û cergfiroş balê dikişînin ku fiyetên cerga di çend rojên dawî de teqrîben 80% zêde bûye û bihabûyîn firotinê jî qels dike. Normalde 2 kîlo distîne, kîlokî distîne. Ahmet Kızılelê hosteyê goşt balê dikişîne ku bi giranbûyîna fiyetan re firotina wan jî kêm dibe û bi taybet di du mehên dawî de jî hem fiyetên goşt hem jî yên cergê giran bûne. Ciğer zî zêde bûye û goştê heywan êdinê zî zêde bûye. Berê em bêjin ciğer kîloya wî 40 bûn, 45 bûn, vêga kîloya em din 70. Û ji bela wî zî girtina müşteriya zor bûye hindin, müşterî nikarin bistînin. Berê me difrot em bêjin heftalix 100 kîlo, 150 kîlo, em wana 50 kîlo difroşin. Yani îş ketiye ji bela ku zêde bûye. Cergfiroşî tînin ziman ku bihabûyîn bi kêrî wan jî nayê. Ji ber ku dema erzantir be dikarin zêdetir bifiroşin. Lê balê dikişînin ku peydakirina cergê jî êdî gelek zehmet bûye. Şu anda elhamdülillah çoğu yine 40'ta insan çalışıyor. Faik Gözalanê cergfiroşî tîne ziman ku berê kîloya cerga berxan bi 45-50 lîra dikirîn. Niha bi 90 lîrayê dikirin û her diçe jî di peydakirina cergê de jî tengasiyan dijîn. Şu anda biz 90'a alıyoruz ama yarın bir gün 120 geçer öyle görüküyor. Em niha cergê berxan bi 90 lîra dikirin. Lê em metirsin ku zêdetir bibe û heta em nikaribin cerg peyda jî bikin. Bi vî rengî be dê di demeke kurt de kîloya cergê jî ji 120 lîre derbas bibe. Ajal tune ne, nayên serjêkirin û îsal tengasiyeke mezin xuya dike. Em jî wek ku fiyeta li goştfiroşan zêde bûye nikarin fiyetan zêde bikin. Welatî jî di rewşên baş de nînin, me tenê 2 lîre zêde kiriye û niha em bes ji mesref re kar dikin. Her ku fiyet zêde bibin, welatî jî nikarin werin xwarin bixwin. Em jî bifikarin. Cergfiroş radigihînin ku berê li 5 salonên kargehê welatiyan cerg dixwar. Lê niha tenê du salon jî tije nabin. Ji ber rewşa aborî ya welatiyan nikarin xwarinan li metama bixwin. Nîhat Yerlî jî ji Silopya bi mêvanên xwe re hatiye xwarina cerga Diyarbekirê û tîne ziman ku tameke gelek xweş e û her carê ku tê Diyarbekirê tekez cerg dixwe. Tama ciğerê îbo xweş e, rastî jî xweş e. Fiyetê wî jî normal e, ne zêde ye. Yani heyvê sê neqla mutlaka em tên Diyarbekir Amedê divê em xwarina îbo bixwin. Yani em ciğerê wî nexwe em jê nabûrin. Yani ev jî ji me re meslek e, te zanî. Meşhuriyeta wî jî ciğer e. Ev jî biraziyê min e ji Zaxo ye, ev jî xalê min e ji Zaxo ye, te fêm kir. Hingî em daxilî Amedê bin, ciyara îbo divê em bixwin. Yani em bê xwarin jî nabûrin. Endezyarên cotkarî jî balê dikişînin ku her ku hilberîna cotkarî û ajalvanî kêm dibe, peydakirina berheman jî zehmet dibe û fiyat jî zêde dibin. Cergfiroşî metirsiya ku nikaribin cerg peyda bikin û bifiroşin tînin ziman. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.